Herêma Kurdistanê bûye hêlîneka berfireh bo penaberên Rojavayê Kurdistanê û derbederên Başûr û Naverasta Iraqê. Belê hikûmet bi rêpêdanê bikarkirinê şiyaye beşek ji kêşên wan barê xwe sivik biket. Îdrîs sê sal e li gel kurê xwe Hisênî wekû penaber di nav kempa Domîz de kel û pelên ciwankarî û navmalê li ser cadeka kempê difiroşin. Û em hatine vê derê ji xwe re erê şixul nebû bes ji mecbûrî rabû me firaxê kemaliyata wana paya kirin qet'eya hezarî û elhemdulillah baş e. Xandî jî rojane pitirî 20 caran hatin û çûnê ji nav kempê bo dervey kempê diket. Ew xerciyên rojane bi vê motorsikla bi erebane dabîn diket. Ew bi wê xoşhal e ku penaber û derbeder dişên ji derve û navxwe ya kempê de kar bikin. Xwedê li vê dê jî yanî xelkê me Sûrî ji xwe re dikan vekirine şixulin, derdikevin derveyî kampê dişixulin ji xwe re yanî ne wek wa kampê dî meselen girtî ne weka got hepsê de ne. Li vê dê elhemdulillah li Kurdistanê meselen derdikevin bi rehetiya xwe çin tên Hewlêrê, Silêmaniyê ji xwe re dişixulin. Xwedê şixulê me li vê dê ser motora ye te dî û rona heye rona nîne û sefrê em bine daxilê kampê de em alemê dibin xiradan neqilênin. Sefre 10,000 in, 3,000 in carna. Jimara penaber û derbederan dûrî milyonek û 800 hezaran e li Herêma Kurdistanê û barê here giran jî li ser parêzgeha Duhok e ku pitirî xelkê Duhok aware û penaber lê akincî bûyne. Ji ber zoriya koçberan û wê derfeta berfireha kariya pêdihête dan, beşekî zor ji wan derbederan şiyayne di nav kempan de penaberan bi xwe bikene jêderê dihatî û ew bi xwe jî bi wan bibine jêderê dabînkirina pêdiviyan. Yusuf Ehmed Rûdaw, Kempa Domîz.